Roja we xêr, temaşevanê hêja. Em programa xwe berdewam dikin ser Laliş TV. Îro em ê we re nîşan kin ça nexş bona qelema çêkin. Û fîncanek bona qelema. Hûn aga serê kiranê xwe dibînin bona çi xeberdan diçe. Çi lazim e wekî em dest pê kin? Hergê hemû tişt îdî hazir e, dest pê kin fîncana xwe çêkin. Hildidin fîncan, binê wî derdixin, ça vîdyoyê de nîşan dikin. Eva tenê bona wê yekê ye ku bizanvin fireyî û bilindaya kaxezê çiqas lazim e. Kengê kaxeza me îdî hazir e, em dest pê kin dêtalê mayîn şikil kin û bibirin. Paşê jî fîncanê vekin. Fîncana me îdî hazir e. Naga jî derbazî nexşa xwe dinê ve. Prosesa çêkirinê hûn ê ser ekranê bivînin. Bîr bînin zarokno, hergeh hûn ev tiştana çêkin û me re bişînin, em ê programa xwe de nîşan kin.